Bi navê malbata Adil ê li Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê û bi navê mezinê me Hecî Ebdulletîf û birayê wî û apanî wî Fehed û Ezzedîn û Elî û pismamên wî em spasiya hikûmeta Îqlîma Kurdistan dikin û Serok Mesûd Berzanî, Kak Nêçîrvan, Reîsê Hikûmetê Kak Mesrûr Berzanî ti texsîrî ji bo me nekirin. Ji roja ku ev rodaw hat çêbû ji 22 mehê de ew di pêwendiya de bûn ku karibin bi selametî van cenaza ji me re bigihînin vê dikê. Bavê Adil du cara sê cara koçber bûye ji Serêkaniyê a talî divê wexta Cêşil Hor ket Serêkaniyê hat gund gundê me Cemîliyê bû. Cemîliyê jî ket ew jî dagîr bû. Ji wir hat Qamişlo, çendakî li Qamişlo ma, hat vir şeş meha man, lay wî got meîşet nedibû û ew bi xwe ne bi hacetê şixul bûn, îşê wan li Sûrî gelkî baş bû. Lê hemû dagîr bû û malê wan û milkê wan giş ket ber destê Cêş Şe'bî. Ême em ê cenazeyê xwe li Kesnezan veşêrin li vir. Bi Xwedê ma gund çûyê û bajar çûyê ma em ê li vir cenazeyê xwe deynin li vir ber bêhna me yê û cawî carna here bavî wî pîreka wî li vir ê lawikek û keçikek wî jî heye. Em dixwazin aneka bavî dibê ez dixwazim nêzîkî me be em bibin Sûrî Rojava jî yanî em nikarin hero her çend meha carekê herin ya nikarin ya ziyare hebin ya tune ji ber wilo em ê li kes nezan veşêrin.